Orkêş FM careke din jî di xelekên pêşbirkên Orkêş FM yê meha Remadanê em were berdewam in. Em ber bi dawiyê dirin. Vê carê hin pirsê me nî din heye. Kesê ku bersiva pirsa me bide wê diyariya xwe ya yekemîn ji Radya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe ya duyemîn jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê werbigire. Diyariya xwe ya sêyemîn jî wê ji Kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna werbigire. Diyariya xwe ya çaremîn jî wê ji Şêrangeha Rişwanê werbigire. Bi hev re bin, em derbas bin û em pirsê xwe jî bikin. Merhaba. Çawa ye? Sağ ol. Em te nas bikin? Ez Fêsal im ji Dirbêsiyê. Ji Dirbêsiyê tu li Amûdê çi dikî? Xwedê zati min vê dekarekî me yo zê vegerim. Baş e. Ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekî bi te dim. Pirsa me dibêje. Bera baş ba. Bera hevkî sivik be. Na ji siviktir dibêm qey tu neyê. Yala. Kîjan heyber di germahiyê de hişk dibe? Kîjan çi? Yanî kîjan made di heraretê de dicemide? Wa min ji te re amûdkiya erebî dî xist. Kîjan madde di heraretê de dicemide? Dicemide. Ya min zanîbû wela. Min zanîbû. Ez nema tê bîra min. Nema tê bîra te? Nav Xwedê. Yek din. Tişkî spî ye. Spî ya. Madde di heraretê dicemide? E germ e. Wilo yanî fewren germ e temam zû dicemide. Di heraret yanî zû dicemide. Min nas nekir. Xwedê min nas nekir. Saeta we xweş be. Tamam gelek spas. Spas spas ji we gişan re. Ya hela. Çawa yî? Biraz sağ be. Em te nas bikin? Sîpan ji Amûdê me. Baş im. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Te çi xwendiye? Min tîcar û iqtîsad xwendiye. Baş e. Wê pirsa min jî nêzîk bi. Dibêje kî kehrebê îxtîra kiriye? Daw. Edîson. Edîson. Navê yî rast dizanî? Na wala navê rast nizan. Thomas Edison e. Thomas Edison. Piştî 999 caran muhawelê derva hezarî pêr necihî. 999 caran feşilî derva hezarî necihî. Pîroz e tu mer serket. Sax be, spasiya te. Diyariya te jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê be. Saeta we xweş. Ev jî diyariya te. Spasiya we dikim. Sax be, spas. Spas xweş. Sax bi. Te nas bikin. Navê me Azad e ji Amedê. Berî te li ku yî? Wala berê min li malê yî. Îro te li malê. Ekîd e. Ez ê pirseke ji te bikim. Kerem bike. Divê kîjan heyber di germahiyê de hişk dibe? Yani kîjan made di heraretê de dicemide? Ê wala hesin di. Zû dicemide a. Zû dicemide? E. Made. E made. Wala zêbek belkî. Pirsa te talî? Pirsa min dawê wala ez bêjim yanî hesin dicemide û germ dibe. Hesin wexta germ bi dirasen dicemide. Na. E e ev a. Ê qey zêr e. Ez nizanim wala vê pirsa min ê dawê em çi bêjin yan nehas? Ez nizanim. Nizanim. Û divê hesin be. E yanî divê madde be. E madde yî. Wala veya ez vêna nizanim rastî. Gelek spas. Yanî spas xweş. Wala ez vêna nizanim. Sağ ol. Em wan nas bikin. Azad. Hemed. Ramî. Baş berê we li ku ye? Berê min li malê, radê malê. Ez ê pirsekê bikim. Divê kîjan heyber di germahiyê de dicemide, zû dicemide. Yanî mada germ e bes zû dicemide. Germ e zû dicemide. Xwe germ e yanî? Xwe germ e bes zû dicemide. Tişkî spî ye? Ji wan nêzîk e. Germ e zû dicemide. Germ e zû dicemide. Kuza. Na na. Kuza ye. Ma kuza ne germ e? Kuza xwe cemidiye. Kuza germ ke paradê dicemide wê. Ma kuza germ ey? Kuza germ e. Mana wir şîrik germ e. Germ e zû dicemide ne? Pirse bixeyirî. Ev kuza me ye. Tişkî nêzîk bik. Spî ye. Ê. Spî. Germ e. Zû dicemide. Spî ye. Wilo mada kilsê dide laşê me ro. Gav ji ber ji ber nêzîk e. Zê çend wayî tê te? Spî zû cemide. Spî mera dixwe ha. Mera dixwe ne? Mera dixwe spî zû cemide. Şorbeşîr çi ye? Şorbeşîr na. Mast çi? Nêzîk ha, te nêzîk kir yala. Tişkî spî ye. Tişkî spî tê xwarin. Penêr, penêr jî tê xwarin. Erê bes penêr ma na. Na ne germî ye. Zû cemide. Zû cemide ha. Nê û nêzîk divê dikin ha. Av zû zû nacemide. Na na na. De. Mero dixwin e? Mero dixwin. Di malê de, di mala her kesî de heye yanî. Di her derê heye. Mal. Ez îna bêjim kuca? Spî zû. Nas nekiriye. Na ya xeşk Ehlê Amûdê ya çi mersele. Erê ne yanî ehlê Amûdê jê hatîne merûf e. Zama taştê nexwarî belkî berlo min naşa. Te taştê nexwarî? Na wala. Îro îla. Ne bi rojî nî jiya me. Îdan çi? Spî zû cemid. Şekir e. Şekir na. Xatirê we ez nima zanim. Walla nizanim. Ew zêdirî wilo hew. Lah ya. Ê bixeyrî wî yeka dijmer. Ev pirsa me ev maye. Hew ji ve tenê pê tişt nema. Walla ev jî zehmet. Walla ne zehmet e. Ji me re yekê mastî ne mast. Me got mast, penêr, şîr. Ê te tu çû hew. Hew tu derket. Te cevabê nas dikî? Ê vê dilme guhdar û ki heya taliya heleqê. Xelas. Hûn? Walla ê min min nas nekir nizan. Islam. Seviyat dikirin. Tişkî mero tişkî spî ye. Du car du car tê çêkirin ha. Yani qizan du tişt jê derkevin. Şîr, penêr û lebnê. Ya xi tiştê spî çi yê mero dixwe? Tiştê spî yê, mast ê, lebnê yê, penêr e. Penêr vana ne germ e. Yala bikevî bikevî. Şîr e. Ne şîr jî. Mero diqelîne, mero dikelîne. Hêk e. Hêk e te kezeba em reş ki te zû bê hêk. Hêk e wa. Hêk e kelandî ve zû cemidê. Hêk we sibaha me re dikelîne û diqelîne jî, du tebxe jê çêdibin. Du tebxe jê çêdibin. Pîroz e hûn bi ser ketin. Sax be, sax be. Diyariya te jî wê ji Meclisa Navçeya Amûdê be. Wêka hero dixwe tu zanê çi wêne. Ka hal e. Pîroz e. Tamam, sax be Rabbî, serkeftin be. Saeta we xweş. Merheba. Çawa ye? Em di deqa li cem te bisekinin. Navê te? Tarık. Tu ji Amûdê ne? Ha ji Amûdê. Baş. Ez ê pirsekê bikim. Bu baş e. Em baş e. Ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te bidim. Tamam. Dibêje kî kehrebê îxtîra kiriye tu zanî? Kehrebe? Edison. Edison. Navînî rast çi? Thomas Edison. Thomas Edison rast e. Ew piştî 999 cara feşilî cara hezarî pêr zabitî. Rast e. Ev jî diyariya te tu mer serket. Ji radya Orkê Şefêm ya Amûdê. Tamam saat we xweş ehlen wesehlen. Ya hela. Çawa ne? Berê we li ku ye? Berê me li Sûkê ye. Sûkê ye? Dikanê vê wilo nêzîkê Baş e. Em we nas dikin? Navê min Hemdiye ye. Te nas dikin? Nisrîn Omer. Baş e. Ez ê pirsekê bikim ser aliyê Efrîn û Efrîn xweş nas dikin? Xwedê carekê çûmê. Carekê çûyê? Baş e. Şelal tu nas kibê çî ne? Çend şelal Efrînê heye? Yek ya doy? Bi rastî ez ber wan neçûm wek hinek malûmat yanî. Yek ya doy? Yala xweşik fikir. Yek ya doy. Yek ya di doy. Di don. Di don. Yek ya cevaba te talî? Ez bim qey di don. Di don. Siz vê qey ya di doy? Di doy. Di doy. Tu mütekkid e? Belê rast di doyê. Navê meydanekê ye û a din jê jî gemruk e. Ya meydanekê di bin cisir de ye Û a gumrik ew e şexal e. Pîroz e hûn serketin çi dey? Saxbê ji bira min e wala berê me sûkê ye. Diyariya we jî we ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Spas ya. Pîroz e jî diyariya te. Spas saet xweş. Spas xweş. Merheba. Serçavê min ahla û sehla. Em te nas bikin. Mihemed Xidar Yusuf ji Amûdê. Xalo te Xwedayê ber sîke çi dikî? Wellahî ber rehma Xwedê ne em benda kar û şixul in wellahî. Rojî te çawa ye? Wellahî elhamdulillah. Eydê tu çawa dibînî? Wellahî ecwayê eydê go xêr hebe em giş bi xêr inşallah. Baş e. Ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Divê kîjan heyber di germahiyê de dicemide yani madak germ e bes ew made çi ew mada germ ku zû dicemide. Mada germ zû dicemide? Ew li tê xwarin û spî ye. He dodirma ye, bûza ye. Mero sibeha di xwe dikana divê xasa li gunda. Gunda? Hêke. Hêke. Tamam. Pîroz e te mar ser Wê sax be Rabbî. Diyariya te jî wê ji şêrangeha Rişwanî be. Diyariya te xalo. Wê sax be Rabbî. Careke din pîroz be. Ser serê min sax be Rabbî. Ji wir jî pîroz be Rabbî sax be. Guhdar temaşevanên Orkêşê Fêm li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niya yekê dibêje kîjan heyver di germahiyê de zû cemide ew jî hêk e. Hêk dema kelandî bi zû tê cemdandin. Pirsa me niya duyemîn jî dibêje çend şelal di Efrînê de heye ew du şelal in. Şelala yekê jê dibêjin meydanekê ew ya di bin cisir de ye. Lê a di navê gumrika ew ya şexal e. Pirsa me niya sêyemîn dibêje kî kehrebê îxtîra kirî ew jî Thomas Edison e. Piştî 999 cara feşilî cara hezarî jî pêr zebitî. Ji ber vê yekê Thomas Edison bû muxterîê kehreba. Li vê derê em bi dawî dikin ta xelekeke din hûn nava xêr û xweşiyê de dem baş.